Evara ve bxêr binêrên Çerpel Medya. Îşev dîsa ez û rêzdar Ziya Avcî bi we re ne. Mamoste Ziya Avcî dîsa ji dehlîza ji bîra herî kûrê dîrokê gelek berhemên hêja ji bo me amade kiriye. Ew ê îşev dîsa di bernama me da pêşkêşê me bike. Pêşî ji hefta çûya jî bernama pêşiya me da eqîdeya Mevlewî hebû, hinekî kêm mabû, ew ê hinekî wê derê wî temam bike û paşê dîsa em ê behsa hicre û medrese çi ye, hicre çi ye, hinek jî behsa wan bikin û paşê dîsa di nav bernama me da Zembilfiroş heye ku ewekî sînonîmekî ya jî ewkek wî di ewkên lehçeya goranî da hatiye destxistin, em ê behsa wî jî bikin. û her wiha dîsa Keşkûla Şêx Mehmûd em ê vê bernama îşev wisa dewam bikin bidomînin û va rêzdar Ziya Avcî hatiye em jê re dibêjin bixêr hatî ser çava. Belê mamoste yani ez zanim ku ev berhemên hana ji bo dîrok û ji bo wêjeya Kurdistanî, tarîxa Kurdistanî gelekî giring in û dibe meriv rêzekî, qîmetekî, ewkekî hêjayiyekî giring bide bi wan ku bi hezaran sal derbasiya me tînin pêşiya çavê me û rewşenbîrê me, nivîskarê me, şaîrê me wê demê ku em hê navê wan jî me nebihîstiye. Em ê li vir bi xêra te bi ew ê te em ê bibihîsin. Cardin tu bi xêr hatî û hema em yekser dest pê bikin ji çara dinê de eqîdeya Mevlewî me hinekî kêm hêştibû. Em wî temam kin û bi bernama xwe îro em dest pê bikin. Gelek spas gelek spas kim ji we re û ji kesê emeka wan kedewan derbas be û bînerên Çarpel Medyaya re belê we bi Kurdî behsa bernameyê kir lê beriya ez derbasê bernameya îşev bim. Ez dixwazim qetlama Roboskê rûreş bikim. Bi rastî dîroka Kurdistanê de eweke yani xeleke gelek giring e û ez di eynê wextê de ew kesên ku xemsariyê kirin vê dozê bi xemsarî negihandine qadên navnetewî ku ji bo destê Kurdan de belgeyek qetliamê ez wan jî di eynî dereceyê ew dikim yani rûreş dikim. Belê hêvîdarim em îşev bikarin çend ropelê din, çend xalê din ji dîroka destxetan, dîroka hicre medreseyan, feqeyên me, seydayên me bi bînerên hêja re parve bikim. Di bernameya me ya îro de wekû Kek Mîrza jî behs kir, em ê pîşî maqaleke Kurd a Seydayê Mehmed Elî Qeredaxî heye ku giringiya hicre medreseyan, behsa giringiya hicre medreseyan û navê gelek hicre medreseyên Kurdistanê de ku têda derbas bin em ê behsa wî bikin. Pişta ji bernameya din wextê me çênebû em behsa eqîdeyan bikin û em ê bi Kurdî behsa wî jî bikin. Pişta em ê behsa Zembilfiroş bikin ku varyanteke ji Kurdiya Goranî yan jî ji lehçeya yan jî ji zarawayê Soranî Goranî di nav van destxetan de hatiye dîtin û em ê behsa wî bikin. Dawî de jî em ê wek ku me edet bernameyê de ku em didomînin em ê behsa keşkûleke bi navê Keşkûla Şêx Mehmûd bikin. Belê bername me biyawe ye. Ez Kurdî dixwazim vî maqaleyê ew bikim biçek hêjaya bi rastî û em ê bera hinek tespît jî tespîtên ku tespîtek jî heye em ê behsa wî jî bikin pişta derbasê bernameyê din bin. Ayebînindiya rewşenbîriya me ya kevin ji hicre medreseyan Serî Hilda ye. Tenê
ve kilise derina şebezenga nazanin u nexwendewariyê daye. û kuleka hücreyan re çîşk avêtiye. Belge, cih û şûneka me ya din tune bûye di dîroka me da ku tesîrê li ser ew qas tesîrê li ser rewşenbîriya me kiribe. Ji ber wê em çi qas hewl ji bo peydakirina dîroka rewşenbîrî ya hicreyan bidin û çendîn vegerin li ser rûnîkirina milên wan yên cihê cihê û diyarkirina qonaxên wan hêkê me û çi dîrokek jî dîrokeka rewşenbîriya gel şiyantir nîne. Her bêjeyek yan îşaretek yan gotin behsek yan qeydkirina bûyerekê ku ji qelema sêdayekî yan feqeyekî pekabe ser kaxezê behsek li milê xwendinê bike û rengê jiyana serdema kevin pê vebe diwarê hevmana û behsa wê da dibe kereseyeka durust û li bar ji bo nivîsandina dîroka zanîyariya me. Belê bûya we domîna sêdatê divê bersiva van pirsan û çendîn pirsên din jî tenê di berhevkirina bi dehan û bi sedan destxetan daye. Eger hebin û mabin, eger ku hebin mabin yani ku nav û navan re di seranserê dîrokê de di hicreyan de hatine nivîsandin. Yani behsa û destxetan, wan destxetan da. Kîjan hicreyên wekî Kewêle, Sablax, Qaradağ, Seqiz, Sine, Koye, Şaklawe, İmadiye, Duhok, Akre, Cizîr, Hîzan, Mikis, Gel yani Egel, Diyarbekir, Hakkari, Xoşab, Bedlis, Çınar, Şinu, Urmiye, Bazit û her vekidin û gelek edin. Eşkereye yên hatine nivîsandin gelek kême. Yani ew tiştê ku hatine nivîsandin û ketine berdestê me yani ji mirinê ku rizgar bûne gelek kêmin. Yani ev mixtar ji wan gelek zêdetir e. Heta seyda di cihekî da behsa bi 10,000 destxetan dike ku ê rizgar bûne. Ê ku ji nav çûne, ê ku negihişte dewra me, êca em hesê bikin ka çi qasin. Belê bûya wê me gotarek yani kurtiya gotareke seyda û ê ku em bêjin pasnê medresan, rora medresan û ew medresê hinek navên wan medreseyên bajaran tenê em bêjin ne ê gundan êdin ku behs kide me ew kir me bînerê hêjara par vekirin û em ê behsa em ê derbasê ew ê bibin beriya em derbaza mijara xwe bibin û programa ew bi bername berê da mijarek hebû ku tê me bihes bikiriya lê mixabin wexit nemabû ku em bihes bikin bi kurtî em ê behsa wê jî bikin û pişta derbazê ewa xwe mijara xwe ya esî bibin. Em mijar eqîde ne. Eqîde baweriye. Di dîroka evê da em bêjin di eqîdeyan da cara yekê yê qasê ku ez zanim, qasê ku destê min da ku em bêjin dest nivîsene ku belge hene, cara yekê birêz Seydayê Ehmedê Xanî bi navê Eqîdeya Îmanê û kitêbek yani kitêbûkek wek namekek biçûk nivîsandiye û ev behsa ew îmanê çendin em bêjin qaîde îmanê çendin û yên İslamê çendin bo tiştê wiha dike û
pişra ev namilke yani ev broşür Seydai Ahmedi Khani de medreseyan da dibe kitebeke dersi. Qasi ku ez zanim pişte ku faqa Kur'an tamam kir u çend kitebu ki uha küçükkene vaki akida imani vaki nubara Ahmedi Khani ku her du bejri Seydai Ahmedi Khani'ne pişta mevluda Seydai Bateyi van dukhunu pişta darvazı kitabı dedin. وأنا تفجي بكردينة Beli Kurdine. Vica o akide ku desti meda çend habin de yani en beci ku dinavan desti nisanda bir dest ketine. Ye se zaravan cihane. Yani ye Gorani cihane ku Mevlevi hem amadaki diye ye Sorani cihane ye Kurmancı cihane. Netişte bakıyor tabi vakti metunu ku emri bir bukunun bakış ama vakti miru Soraniyevi dukhunu ve canan embeci behanek millet bahs geldi be Sormancı. Yani ne Soraniye Asya ve Sorani Kurmancı dinav herdaya u eğer ku vakit tabi az yek teneli bir fazıl olmuşum. Gelek bakış yani bütün herkes karı o ki fahmi ki o iyice ka em yeki peyda bikin binerin heyjara bukhunun mesela dibi bahsa evet ki bahsa evin iman etki akide şuava dibi Asli şeşemin evete baveri bikey behamus gayru şerke Xuda mukadderi fermivele ezel da beşiku guman her şey xwahişti bu bebe. Yani ben işte ha kumru ot yani. Mru an beje şey xwa o bir xat bir karı rahat yok ya. Ye faham beke. Vakti min avanji amade kirin zede müddes leve ne da yani. Müddes bir zamanı var ne da vak orijinali var. Eca giringiya van akideyan mileki din daji haya. Ne en bejin hatta qasik ku ez zanım 30 sal berenha despeka nivîsandina pexşanê bi berhemên Mele Mehmudê Beyazîdî dest pê dikirin. Yani digotin ku yekemîn kesê ku pexşan Kurdî nivîsandiye yan jî nesir ku nivîsandiye Mele Mehmudê Beyazîdî ye. Êca piştê van destxetan piştê ku ev akîde derketin ev nêrîn şaş derket yani. Çünkü ev akîdeye han digur ew tarîxê ku li ser hatine nivîsandin yani tariha nivîsandina wan 30 sal beriya Mele Mehmudê Beyazîdî ev hatine nivîsandin. Ew nêrîna ku yekem min kes ku Mele Mehmudê Beyazîdî ku pexşan yan jî nesra Kurdî nivîsandiye ew êdî ew dibe yani pûş dibe ew vedgera ser van akideyan van akideyan eca akide bi sê zarabayan û ez hêvîdarim ev dîroka nivîsandina pexşanê bi dîtina destnivîsê din hîn kevintir bibe ev bêguman ji bo dîroka nivîsandina pexşana Kurdî yani nesra Kurdî tiştekî mühim e yani giringiyeke van akideyan jî divî milê de heye. û ev hem giringiya em bêjin dîroka em bêjin nivîsandina pexşanan em bêjin ew dike bi me dest zanîn hem jî em bêjin û berhemeke ku li dest nivîsanda em bêjin ew yani bi dest ketiye ew qîmeta destnivîsan û carek din ji me re eşker etike. Belê em ê îro de cardin bi herfa bi tîpa ayê yani elifê dest pê bikin
ka lükü derê li kîja medreseyan da ev destxetê hatine nivîsandin ji bo cardin wek destpêka programê da programa ewil ku me wextê bernameya xwe danasîn me behes kiribû ku ji bo qeydkirina navê medreseyan jî ev xalahan kiringe û em ê piçek bilezînin ji ber ku ez ew ê tawan naxwînim li vir îro ku em ê behes bikin di herfa ayê de yan jî elifê de piraniya ew medreseyên ku ev destxet mesela me cara din behsa ew ê kiribû behsa eldewanî kiribû û destxetek cardin di medrese ya Heyderî ya Hewlêrê da yani esas orijinal da navê Erbîlê herfa ayê de Erbîl derbas dibe berhemeke ew e ku em bêjin di sala 1870 da li wir hatiye nivîsandin li vir navê teqrîben 14-15 destxetan derbas dibe ê ku li Erbîlê yan jî Hewlêrê hatine nivîsandin ez pêwîst nabînim ku li behsa wan bikim di tinê ew medreseyên cuda cuda ku ev destxet hatine nivîsandin û sala nivîsandina destxetan ez ê behsa wan bikim û em ê derbas bibin destxetek di medreseya Mele İshak da hatiye nivîsandin yani em û 1868 da yani em dibînin ku medreseyek li Hewlêrê heye navê wî hebûye yan jî navê wî medresa Mele İshak bûye gelek destnivîsê din hene tinê dibêjin medreseya Hewlêrê yan jî medreseya Erbîlê û navê medreseyê nedanîne em nizanin êdî navê wan medreseya Hewlêrê ye yan jî medreseya Erbîlê ye yan ji xwe seyda ew nekiriye yani ji xwe orijinalê de em bêjin bûya wê biye û em zêde ser wî nasekirin destxetek din heye cardin di mizgefta Şêx Ebûbekir de û di sala 1895 da hatiye nivîsandin destxetekê din heye dibe di medreseya gela Hewlêrê de hatiye nivîsandin yani gelha Hewlêrê de ku me berê jî ez bawerim behs kiribû di sala 1988 da destxetek hatiye nivîsandin yeka din heye mizgefta Mewlana Resûlê Giravî da hatiye nivîsandin ew piçek nûtir e zêde nekelme û bûya wê tê û 13-14 behsa 13-14 medreseyên Hewlêrê tên kirin piştan medreseyek din ew dike dibe destxeteke din gelek kevintir e di sala 1595 da li Urmiyê hatiye nivîsandin destxetek û dibe ew e namilke Mihemed Parsa ye ew ê ku li Hewlêrê ew jî çend ewin çend qismin 6-7 qismin û nehewce ku em cardin li wir behs bikin ji ber ku ev mijar gelek dirêj e em eger behsa tewa bikin yani çaxê mirov nikare ew bike yani mirov nikare öyle demet bernameya destpêkê de gotibû em bêjin ew kesên ku bixwazin cardin ez ê li vir tekrar bikim ew kesên ku bixwazin lêkolîn li ser destxetan bikin yan bixwazin ev navê ku derbas dibin li ser wan bibin xweyî agehdariyeke firehtir ez wek şexs dikarim alîkariya wan bikim bişêrime ba seydayê Hemed Alî Qaradağî ku ji kitêbxaneya wî bikarin îstîfadeyê werbigirin belê medreseyek din medreseke Hîzanê ye medresekî Hîzanê ye ve ew jî hên kevintir e di sala 1612 da hatiye nivîsandin lê mixabin behsa navê medreseyê nake tenê gotiye medreseya Hîzanê cardin destxetek heye şîroveya Risala İspatül Vacib e ew
الباجار بتلیسی لمدرسه اخلاصیه دا حتی نویساندن و اوجی سالا نویساندن اوی نه حتی کیجه سالا حتی نویساندن نه حتی نویساندن جاردن دست خطا کردن لحیزانه مدرسه میدان دا حتی نویساندن ده سالا 1613 هنده از بخوا تازه اوتکم از بچک سر هیزان معلومات مهنه يعني مدرسة ميرداود أري مدزانيا لما نزانيا حتى هكو لهيزاني مدرسة بناوي مدرسة ميداني هاوية وتشتكي باكشة تشتكي هيجايا مدرسة نويس أول كدن دسختا كدن مدرسة سيساني دا حتى نويساندن أو جي درباره دوانی دایه کو دوانی ام گلک اوکی ما بحث کردم کو نابودن اوکی شخصیت که و عالمه کی مطنه و ل 1640 دا دستخط که لگند آروای هات yani بیساندن براسی از لگریان دم پیدا نکرد که آروا لکیه و دستخط کردن لگند آخچه و سیدا محمد علی قرادایی گوتیا احتمال آمدن که ev آخچه‌ler به نه که آخچه‌ler به اوجی ده سال 1700 دا هاتیه نویساندن اوجی شروعه کیفیه یا سلوک طریق الآخر yani او شروعه برهمیه و اوکیدن دست خطه کند لگنده ارانی که جارا دنجی او ناو دروازه بو ده 1876 دا هاتیه نویساندن و دست خطه کدن لگنده Halepçe yani ne Halepçe? Halepçe 1869 da belki Halepçe verdiği zaman bile Halepçe derbazı be. Evvelkeden destkhata kedin de medrese Ambare'da hatiye nivîsandin 1872 destkhata kedin Mela Ahmed'i Bejûyî de medrese Mela Ahmed'i Bejûyî da hatiye nivîsandin و destkhata kedin gundê et kızları hatiye nivîsandin. Burası em van gundan naznakin yani nizanin li ihtimale kemezin yani başvur yani jî li Rojavayê Rojhilatê Kurdistanê ne ev gundê han. Vêca destkhata kedin di medreseya Mevlana Şeyh Emin de hatiye nivîsandin. Yani yekadin li gundê Endize hatiye nivîsandin. Yekadin li mizgeta Seyyid Ahmed de hatiye nivîsandin. û me bêguma behsa wê nekirin. Behsa berheman naviyan çünkü naviyan bi Franî Erebî ne. Me nexwest ku em serê bînerên hêja û bikin yani zêde em bûzin biwastînin. Vêca êdin jî gelek hene lê navê medreseyan nehatine nivîsandin. Yani li Kerkûkê hatine nivîsandin hene û çend cihêdin lê navê medreseyan bixwe ji bo ku nehatine nivîsandin ez li vir ew nakim yani li behs nakim. Ji bo me a mühim sala nivîsandina wan navê van medreseyan. Yani Kurdistanê ew ilim, zanatî û çend pêş bûye. û li vir ez dixwazim ew jî yani behsa tespîtekê jî bikim ku ev rija min ku bînerên hêja ve ku baş guhê xwe bidene vî tespîtê yani ew kesê ku li ser alema Rojhilatê li ser gotinek kedin em bêjin alema İslamiyetê heta sed sala 12-13 duwarê astronomiyê da, duwarê matematikê da, duwarê felsefeyê da, duwarê mantiqê da, duwarê em bêjin ilmê zanistiya
mekaniği da ku em bejin eciziri em dikarin ew bikin misal bidin û mixabin me Kurdan qet ji istifade nekiriye an hal ew tiştê mekanik ku em bêjin amade kiriye ku çêkiriye an İstanbul'ê müzeyek vekirine û qet behsa Kurda mirda jî tune dibêjî her wekî ku em bêjin asê xwe Tirk bûye û em bêjin bi sadan kes diçin dibînin û ji xwe re ewekî madiyekî mezin bi dest xin lê em bi rastî qet haya me jî zêde tune yani. Öca tespit ev e. Tespit gerek mîme tespîtan. Ez hêvîdarim ku û rewşenbîr û zêdetir akademisyen lêkolînerên Kurd li ser vê tespîtê bisekenin. Dibêjin ku heya sed sala sêzdehan hani 12-13 yani heya ku Tirk li ser ew em bêjin ew berê ku dibin rêveberiya em bêjin İslamî din de gayrê em bêjin Tirkan de bû di warê ku me hejmartin felsefe, mantık û em astronomî û gelek warên din de gelek pêşiya cîhana rojavayê bûye. Lê piştî ku rêveberiya li vir keve destê Tirkan ev di nav pêvajiyê de û di nav pêvajiyê de hêdî û ber bi tafandinê ve diçe û ew pêşengî ew pêşengiya van zanyariyan ku li wir ji em bêjin rojavayê re kirine û tê heta îro ku em vê halê dibînin. Ev tespîteke gelek mühim e. Ne ev tespîta min e yani. Tespîta kesên biyanîne ku ê li ser van dewran li ser em bêjin geşbûna felsefeyê, geşbûna astronomiyê, matematîkê, mantıkê û mekanîkê û gelek warê din de ku lêkolînê wan hene ev tespîta wan e. Hêvîdarim û em jî ji bo ku em Kurd yekemîn dereceyê de em bêjin em ewin em li ber vê ketine wextê ku em li van destxetan medreseyên Kurdî belavbûna wan, firehbûna wan tiştê ku ew ilmên ku têde hatine xwendin ew sêdayên bi nav û deng ku em bêjin ji nav Kurdan derketine em wextê ku wan salan dinêrin li halê xwe îro dinêrin em zêdetir dikarin vê tespîtê fehm bikin û hewcayek û em bêjin lêkolînerên me û akademisyenên me li ser vê tespîtê rawestin û tiştekî em bêjin bigihînin ber destê me ku em zêdetir bibin bi faxtan yani ne ku ema em bêjin wek propaganda falan tiştekî wisa ne bîyo armacê lê bi faxtan bikarin vê ew bikin yani vê tespîtê ispat kirin. Hêvîdarim. Belê em bên ewa mijara xwe mesela zembilfiroş. Di navan Mamoste pêşek em werin ewkê zembilfiroş em hinekî behsa hicra nekin. Hicra çi ye? Çawa hatiye bikaranîn, li ku hatiye kî kariye biçe bi hicra da ders bibîne ya jî bixwîne em hinek behsa wî nekin. Wek zankoye ez dibêjim wek ewkekî zankoye ye ji bo eger bikar qasê deqeyekî behsa wî bikî tê baş bibe. Belê me programa destpêkê de jî pişek Kurd wiha behs kiribû ya mesela behskirina bi rastî medrese hicra gelek fireh e lê em ê car carna wiha wextê ku ew hebe em ê têkine nav bernameya xwe behs bikin. Yani medrese ew ye yani em bêjin qonaxê kesê têde dixwînin qonaxê wan hene pêşî feqe yani ew kesê ku di wir de xwendekarin û destpêka xwendinê dane ji wan re em feqe dibêjin. Pişta heta ciyekî tê em bêjin merhele ku jê re dibêjin xwendina camî yani wextê ku heya li wir bê camî xilas kir dibe mela. Yani îdî dikare melatî bike. Yani êdî çe camiya. Wek üniversite xilas ke yani. Belê. Ew yani bêjin wek zanîngeha niha ku xilas dike lê em bêjin niha wextê kesek ku zanîngeha xilas dike çi dike
ام بيجن اختصاص يعني ام بيجن لسر مشاركه لسر اوكي بيجن دكتوراه ام بيجن اختصاص يا دورج عين تشتا يعني بشتي جامعه جان كتابي جدا جدا هنا وقت كو وان بخونه و دو جراك و دازا علم دبيجن و üç axı idi dibe seyda yani. Vakti dibe seyda jî jera icazeyek têdanîn metnevan icazeyan gelek icazeyan dinavan destxetê ku destê me dane hene mixabin Erebî ne piranyawan lê em ê ew bikin yani di vê bernameyê da ji bo ku fikreke bide ewan bînerê me yên hêja em ê wextê ku dûr bête ser wan icazan em ê wan jî em ê kê باش icazeyek du icaze em ê ew bikin ka metnê wan çawanin em bêjin ka bi çi awayê hatine nivîsandin em bêjin dîplomayê em bêjin ê ku em piştî üniversiteyê îxtisas dikin çi dene wan em bêjin ew îcazeyê ku di medreseyan da û em bêjin meleyan ku wergirtine me bêjin çawanin qala fikrekî bide bînerê me hêja em ê behsa wan bikin yani hicre ew cihê em bêjin ku feqetê de dixwînin ew e yani medrese em bêjin çek ew tir e yani medrese gelek medrese hene jî çend hicreyan jî pêk tên yani em bêjin medreseyek em bêjin du sat yan sê sat feqê wî hebin ku hene em bêjin tekkeyan em bêjin medreseyê wisa mezin bûne êdin jî hebûne em medreseyê gelek mezin em bêjin hebûne ku hejmara feqê wan gelek zêde bûne em bêjin wek hicre feqetan dine yani bîwavayê bi Kurdî em dikarin îşev ev qat bêjin bes e wextê me jî Kurd e em bêjin her carî em ê behsa tiştekî medreseyan bikin eger ku em bernameya xwe bidomînin hêvîdarim em ê bidomînin Öca zembilfiroş ew zembilfirûşa ku di vê destxetê de bi dest ketiye û Seydayê Mehmed Alî Qeredaxî dibêje ku ev destxeteke ku heya niha qet nehatiye dîtin yani heya kesê pê tune ye û wek toza wê a destpêkê min li ser rakiriye û öca tiştekî balkêş e û em bêjin zembilfiroş li ba me xwe jî em bêjin gelek wajan tîwînê ew hene ê kurmancî hene gelek wajan tîwî cê din jî hene yani belkî bi dehan wajan tîwî hene ew e yani wextê dibêjin zembilfiroş çi tê bîra mirov farxên tê bîra mirov em bêjin Diyarbekir tê bîra mirov û em bêjin dewleta مروانيات Erwaniyan tê bîra mirov yani kesî ku biçek agahdar be li ser zembilfiroş wextê bêjin zembilfiroş ev têne bîra mirov yani ew min yani gora baweca min lê îca te zembilfiroş bi xwe destaneke anonîm e ya destaneke folklorîk e yani nivîskar ew nekişe îca çawan tiştekî balkêş e bi rastî ji bo edebiyatnas û em bêjin kesê ku li ser edebiyatê di pisporiya wan heye û ji bo edebiyat zanan yani tiştekî balkêş e gelek li ser rawestin yani aynê bi navê çûwe li em bêjin mintiqa Hewramanê mintiqa Goran yan ciyê ku Goran yan jî Goranî axê wan aynê navê destanek hatiye nivîsandin mixabin em nizanin yani ew ê di hêla naverokê da kend nêzîkê hebin ji ber ku em ew ê nizanin em Goranî nizanin mixabin ji bo ku em Goranî nizanin û Seyda jî wek orîjinalî wî ew kiriye yani orîjinalê destxetê çawan e tenê agadarî li ser daye lê ew ê behsa wê ne yani wek wergera wî a soranî yan em bêjin ferqa em bêjin zembilfirûşa em bêjin waryantê zembilfirûşa em bêjin kurmancî ê goranî çi ye Seyda qet behsa ew ê nekiriye qet behsa vî mirê nekiriye îca em ew melumatê ku Seyda nivîsandine em ez dixwazim rast ewa wî ku me kurmanciya wî amade kiriye
ji qelema seyda bixwe em bêjin bideme nasîn ji bo ku kêmasiyek nekevê û bînerê me yê hêja ku baştir em bêjin agahdar bin ser dibe ev nûsxeya li ber destê min ji bilê navê kitêbê ew tarîxa dawiyê da hatiye nivîsandin bê ve tu agahdariyên tê de tune ku hinek tiştên pêwîst ronî bike. û dibe tenê di dawiyê de navê Mihemed heye. بله Ew kesê ku yan ew kiriye venivîs yani li ber nûsxeyeke din vê nûsxeyê ku nivîsandiye navê xwe nivîsandiye navê Mihemed bûye lê dibe em nizanin nayêzanîn ku navê venivîsê de wê Mihemed be yani ew kesê ku li ber nûsxeyekî din wê nivîsandibe navê Mihemed e lê ew Mihemed kî bûye? Kengê jiyaye? Çi demê kitêbê venivîsiye yani di ber nivîsandiye? Çerdîn pirsê din jî dibe bê berfir dimînin. Bê berfir dimînin bêjin. û bi vî awayî sêda tinê ev xwaz agadariyê din jî hinek tiştê din jî dibe îca behsa evê dike dibe armanca me ya ji vê kurta agadariyê û em bêjin ji bo em bêjin vejandina ew ye vejandina edebiyata Kurdî di vî warê de ye û ku bi em bêjin zarabayan jî bi Kurdiya goranî û zembîlfirûşek û berhemeke folklorîk e heta li wir çûye hatiye nivîsandin. Ez ji destpêkî û dawiyê çend misrayên wê ew kiriye seyda me jî latînîze kiriye. Bi rastî hinek bêje derbas dibin yani mesela behsa Bexdayê dike yani Bexdad eleqa zembîlfirûşa me a kurmanjî tu eleqayê Bexdayê ve tune yani ev tabii ji bo ku em Kuraniye nizanin em nizanin yani çima behsa Bexdayê dike. Navê derweş dike san doxî ku ji wî zembîlfirûşê ra derweş dibêje yani mirov wisa jî ew ê fehm dike. Ez dixwazim ha du beyt ji destpêkê du sê beyt jî ji dawiyê ka em ê çiqas jê fehm bikin. Dibe padşahê Xefûr, padşahê Xefûr, padşahê şahan, padşahê Xefûr. Ya rûzê resan mel û mar û mûr mel qeyre ez zanim mar jî mar e mûr jî mar mûr yani tewfîq dehendey û hiş û tuyûr jî qeyre sat tahmin dikim û bi der tewfîqim sebûr û şekûr hücrey derum pir bibû cenûr yani destpêka ew heye mirov zêde jê fehm nake mixabin yani goranî em nizanin em zêde jê fehm nakin. Îca dawiya wî jî ku em bixwînin ka em ê çiqas jê fehm bikin dibe ehlî cemaet temamê yekser salvat den bedîn pak pêxember hezaran dirûd hezaran selam zima bir Muhammed aleyhisselam xerîq rehmet yezdan kemê bad ke katib ra bi elhamdê kin şat yani evê ku nivîsandiye elhem Fatihekî cara bixwînin tê bi beş şat yani em wiha fehm dikin. Îca em beriya ku derbasê keşkûra Şêx Mehmûd dibin ez dixwazim ji bo ku gelek berhem ew dibin em bêjin em ê di van bernameyan da behsa gelek berhemên goranî bikin gelek bi Kurdî ez dixwazim behsa goraniyê bikim yani edebiyata goranê Kurd cînê wan û em bêjin nivîskarê wan ji çi salê ve hetan ha û çend qonax derbas bûne û heya niha û hatine û çawan îro bi ketine vî halê xwe jariyê bi Kurdî bi rastî ez dixwazim van zanînan bi
binerin hecara par bekliyor. Felsefeye yarsane yani yarsan dinevane بله yarsan ku em Hamid zanın direvane o kitaba vancı em zanın ku serencame nabe kitaba yarsanancı serencame yani daha fazla liver kemen çünkü ne mijaramaya ku em liver bahsa dine yarsane bikin eğer fırsat hep eğer mecal hep ruju peyda em tkarın bahs bikin le izler benim için gerek kesin باورمندین ام بجین یارسانی هنه لستوکولم جهنه لولاتین اروپای دی جهنه او بخوا اگر بین لسر ام بجین یارسانی احتمالا مازن بکی خبات ایوان جهبن آگاهداری فرهتر و بدن جمین جی باشتر کارن او بکن ve ام بجین رونی بکن اجگاری ام جهبه داربازن اجا دبی yar tını ben Kürt de diyorken yarsani yani dine yarsani felsefeye xwe ji mitraizmi û zerdeştî û qismekjî ji Hinduizmê wergirtiye. De esasê xwe ji mitraizm zerdeştî wergirtiye. Vêja ewa destpêkê Em navê xwe bêjin ê ku bi goranî hinek kes dibêjin ku bi devûkeke lûrî nivîsandiye Baba Taherê Uryan yani binavekê din Baba Taherê em bêjin çiye Hemedani ye ku hatina wî ya dinê yani nehsed sî û heft e kûça wî ya dawiyê jî û yani wefata wî jî 1010 lê li hinek cihanda û ev tarîx em bêjin diguherek hinek kesê din gotina nexêr 1010 ne 1019 ye em bêjin çûna wî lê rehmetê. Vêca ew kesek ku destpêkê bi em goranî nivîsandine û di qonaxa yekem da ku goranî em bêjin di sê qonaxa ra derbas bê gihîştiye me ê qonaxa destpêkê da ku bi goranî nivîsandine û di sed sala 11-12 da biye ji wê re dibêjin dewra Behlûl yan jî dewra Baba Serheng yan jî dewra Şah Xesen yani her yek bawekî ew dikin ji Baba Taherê Uryan yan jî ji Baba Taherê Hemedanî dest pê dike û di vî naberê re ez divê jî dixwazim bêjim wek hemû tiştê xwe em li Baba Taherê Uryan yan Baba Taherê Hemedanî jî xwî derneketine wisa biye ew xwî nederketina me wisa kiriye ku fariz yek ji ew ê xwe hesêb dikin evî yani wek fariz hesêb dikin kesê ku wan salê dawiyê zêdetir ku em bêjin lêkolî çêbûne û em bêjin xebatek çêbûye û îspatekî wî ku fariz e û ew e goran e û hem jî pîrekî goranî ye yani em bêjin kesekî dînî ê mezin ruhanî ê goranî ye. Yani ev dewra ewil sed sala 11-12 yani heya dom kiriye yani me behsa dewrê wî jî kirin. Dewra dudiyan sed sala 13-15 yani 13 heya 15 ew dike di vê dewrê da di evê da di yarsaniyê da reform çêdibe. Reform çi ye? Heya wî çaxê kesê ku bi goranî şer nivîsandine tenê li ser dînê yarsanî yani tiştên îlahî tiştên dînî nivîsandine dervê wî em bêjin bêguman ev kesê ku lêkolîn kerine wiha dibêjin ne ku ev bêjin ew ez wek ew dikim dê di sersala di 13-15 da ew reform çi dike dibên êdî geleke em di warê din da jî binivîsin û derbasê ew ê jî dibin li ser xwezayê li ser siruştê li ser evînê jî êdî dest pê dikin dinivîsin û ev dewrahan jî
di serdema dibe evet da sahak da bu ya. Yani hatta o saate gutun dibe ev kupa edebiyata dini yarsaniye. Yani hiçbir seviye koyu hey bilind yani. En bir sarsara seyizde bazda çağda. Bu gerek peş kediye. Üca dvi devreda ku ev kirine gerekin yani ku divan yani hane o jvara nabe en bejin cüda hatiye gutun. Deftera pir divar yani defter ev şehir ve divan yani en bejin divan yani hane o em bejin deftera divana mazın ku jera hatiye gutun. Ev ku evera deftera pir divar ra. و دفتر ساوا دفتر رامیاری دفتر زلال دفتر جواهر yani navakitin şahidi hulaman و gelek defter edin ücretti ebecin eva kunaha sisyan jikum vaki kumegu edi sasara hatta sasara bistan ku dumke mukhafın İşte sertara embecin nive sertara bistan şunda idi embecin bel evetçi bel jarbi evetçi evji embecin vakti mahya emtkanın hava distedakka bahsedikin. Mesela zaman mesela erkek siyasi de geringe. Yani vakti ku hazar şahsı Sünah'da Kurdistan bu düperçe yani Mecli Kurdistan'ı Dile Kurdistan'ı bu düperçe o hayavi çakı Milektiya Erdelan bu Milektiya Baban ve Milektiya ki küçük bir Milektiya Erdelan eve gireceği bu. Lepişti ku Kurdistan beraber Safevi Osmaniye da harpar vekirin bu Milektiya Baban embejin ketenav sınırı Osmaniye bu Milektiya keser oha Milektiya Erdelan'cı ve ben revebira evedaman de Safevi adaman Pişti salan yani ev geçi ev embecin eva goranan pişti ku baban bun xoyi bereve biriye ki bi salan embecin ne ku embecin nehde salan sat salan zedetir belki sorani pişti ku em despeka salan nozdahanda yani hadar salih hadar hassida ku benali idi despe vekir Usta embecin erke siyasi bu ku zamanı wan embejin yani ew lehçe ku pê xeber da sorani bû tesîreke gelek negatif li ser ew kir li ser goranî kir heta wisa bû ku êdî goranî embejin ji wê geşbûna xwe hêdî ber bi tafînê vebê û ez zêde dirêj nakim û mesela erke siyasî mesela tesira li ser embejin zamanan da yan bejin lehçeyan da o gerek giringe em anaha ve li ew jî dibînin li Başûrê Kurdistanê jî dibînin ku embejin erke siyasî zêtir embejin li soraniye û em mifxet nedîtiye yek wezîrên li Başûr li Kurdistanê waxtê derkevne televizyonê embejin kurmancı baxıbın, asya kurmancın, embejin ez ew nakim yani bu farkiyette bexmen habere nabejmiş. Bu erke siyasi dibêjin. Sorani daxıbın ew girinki ew qîmeta ku sorani jî ber ku erke siyasi destêvanda ye ew ra nayêdanî yani kurmancıya ra eğer ku büya wê bi em bêjin şixwe bakur em bêjin kurmancıya me yani berxeteriye vetçi û li başûriyeke wisa bi xeteriyekî mezin. Yani evan Kurta ew kir ji bo ew da ji bo ku malumatiyekî Kurt em bêjin yê ew ê bînerê me wextê ku em behsa tekstên goranî em bêjin destxetên goranî dikin agahdariye wara çêbe ji ber wê me behs kir. Îca şairên ew ê şairên goranî Kurtî em carin behsa wan bikin gelekin yani. Em bêjin hemû jî divan xebatên dawiyê ê ku li van xebatên dawiyê ê ku li ser dîroka edebiyata Kurdî çêbûne wek berhev jî derketine ew kirine yani
تمام برهمه وان ام بيجن قيد كرنا و جي خد ديروكا ادبيات كردي دا جرتنا كينا بابا طاهر بس بابا طاهر بس بابا طاهر اوريان كر بابا سرهنگ دودانه ام بيجن ناس سيبش حضار حفته تام ده بابا طاهر ده في شجره اي عين دوره ده حضار شش حضار نوت هشت شاه خوشینه بابانا و سه جافه و جا قناقه دودیان دا اوی قناقه یکی بود قناقه دودیان دا سلطان سحاقه یعنی اسحاقه و 1272 1388 دا جایه دم بینیم که چقاس او ام بیجن دیروکا ادبیاتا کردی دیروکا نویساندنا کردی چند کمونه یعنی عابدین جافه شاه ابراهیم ایوته بابا یادگاره قرمزیه و نبی شویش قلیه علی قلندره سید اکابیر خاموشه بابا جلیل دودانیه مل پریشانه ایل و گجافه پیسارانیه حتی الماس خانه کندولهیه خانه قبادیه و ولی دیوانه رنجوریه ev navê ku min hejmartin tev berhemê wan li ba me bixwacî hene min ew soraniya wan yani wergerandina soranî û mala wan ewa bi nivîskar û rewşenbîrê me yê başûr ew kirine û me jî kurmanca wî çêkiriye bi jiyana wan û em bêjin nirxandina edebiyatê dêdihêra edebiyatê de nirxandina berhemê wan هیویدار کو اول روزک او به واشندن و ام بجن کرمانجی آخری ما بقارن جوی استفاده بکنم. بله ما ها گله کرد او کر بحث کر. جبو کو بینار ما هجا او کن بن خویاگا. کشکولا ام درباره کشکولا شیخ محمود بن. اف کشکولجی گورانیه bu گورانی hakkı ویساندن و ام کسی که وی کشکولی نویسانdiye navevi Muhammed biye. Dibêje min vê keşkulê ji bo seydaya xwe Şeyh Mahmud nivîsandiye. Eca ev em bêjin Muhammed kiye, Şeyh Mahmud kiye em nizanin. Seyda jî dibêk em nizanin. Ji ber wî jî seyda dibêje ji bo ku ew kesê ku vê nivîsandiye gotiye min vê ji bo em bêjin seydaya xwe Şeyh Mahmud nivîsandiye min navê vî keşkulê kiriye keşkula Şeyh Mahmud. Yani biraz şaştnê fehm kirin ku Şeyh Mahmudê Hefîd yani Şeyh Mahmudê Şeyh Saîd kurê Şeyh Saîd nevê Şeyh Ahmed ne ew Şeyh Mahmud e bêguman keşkula Şeyh Mahmud xwe jî heye divan dest nivîsanda وقتی آوی به وقتی کو دور به سر امی بحث بکن در بیوی دیوان شیخ محمود بخواجی ها یعنی نتنه کشکولاوی ویجا سیدا و ها بکرتی او کریه و تشتی کو دوی کشکوله ده هنه او جبو من mümin yani ev keşkul yani keşkul em tarif kiri bu carektin ez o bukim ez يروجل الجهتي الراسي أوي هاتن وتعرفها أوي كده كشكولي قلت يك كشكولي رمرود قارب بيجي كو همبانا يان توركا بارسكرا أنا بيواوي براسي تعرفها كجلك كذا tabi ne bejim parsker çünkü işte kudene parskera zedene işte bir kıymetin yani en bejin ev nan yan işte kudene parskera de ev tam aksiye yani tam aksiye ev kese ku de keşkulanda berhem en bejin dinvisin yani yek juvara yani büyeki denen nüvisandın berhemin, şairin, edibin heri binabuden yan şiara heri binabuden kücan şiara yani jen bejin belki şiara gelek ku hoşavi dışı wan şiaran wan berheman xistna nav keşkuli yani farqa ve Türk eli Türk hembana le ava partikaram bir şey gerek ev yani bir şey merhametim
جا أمي وقت ما جاز باورم كنت بقى بحثها يمكن بحثها تشتكو دبي أبي ده هنا دبي كشكولي ده هنا دبي زنجيرة أو طريقة نقشبندي تداهية دبي بحثها ملا حامد كريا والشيخ عبد الرحمن نوتشي كريا شيخ محمد أمين كريا شيخ محمد عارف شيخ عبد الرحمن طلباني مولى بكم ما بعث مولاني كريبي دبي بحثها باور أوان كريا يعني بحثها زنجيرة أو نقشبندي كريا بشرا بحثا شعر مولانا خالد كريا هم زانكو مولانا خالد نحو جاك وهم بحث بكن شعر كرمانجي شعر كردي إن مولانا خالد جهنك وهم بيجي بحثا أبيت كم بحثا الدبي تكستا نامه الشيخ ضياء الدين جبو محمود پاشای والی کردستانه براستی گلک مهمه لی وقت متونه که هم سر سکنن هم بیجن محمود پاشا نه هم بیجن اوی گوته کردستان لی محمود پاشا میره باوان بگه هم بیجن عشیره جحفانه و گلک او هات نسری پیشتی که هم بیجن میرکتی او دبه لهم بری عثمانی شردکه عثمانی تخابين بنا اسطنبول وليدي صالك اسطنبول دبينه ليدريكو يعني سلطانك ولا متجارد وجارين اللي بنا جارين صالح حضر حسيده فلان يعني بتيكو تاريخها درجه يعني بكرتي بيشتغل ليدري بنا جارين او بلانا بازانا اسطنبول شتكه وسر بحر الرشره ودرباز يعني باسبورتي او بداسخه ودشا أمي التفليسي رواني دورا ضربات كردستان إيران دبا جورجي مرويتين وبسواري إيراني بيجرن دبنا ودبنا جاب أم بيجن منطقة سليمانية منطقة جعفر يعني الدرجة أوي أو نماوي هي دبي أوي ده شكل جالك مهم براسي ودبي كشكولي ده وبيشتا دبي كان نامين مولانا خالد ما بحث كل شوية جاء نامه اوی ما بحث کرد شیخ دیادین مازنه کی اویه نبیجن طریقتا نقشبندیه و نبیجن هم مدرسه هی هم خانقاه هی و اویجی میرین بابانجی گرک قدر سیانتا وان گرد يعني اویجا تی حتی اوی و گرک شاعرین دن کو ام بیجن او كنا نابي وان كود يعني الشعر وان كود بكشكول دايه وبعثا وان جكريا وبيو هوايتي حتى ام بيجن الشعر كي بجارتيا كو اول نبيسانديا كو الشيخ حسن نبيسانديا و ام طبيب جاردن او جاردن قرانيا ام دو مصراج دستپیک دو مترجی داویای بخونن که ام بیجن ام چقا ام فهمت کن و پشتاجی برنامه بی خلاص کن و دله ها او یرد فهمت بود دله دنیا ها او یرد ها که میل حب محبم بس بی سرد ها که بای فنا کوان دا بگرد yani en pratik de faham lakin yani وداوي داجي أو يعني يا رب آل الرسول بكي نظام بشكل هو كل ما جزت تدايا بأصحابة ما قبول بكي ودعاء تو قبول بكي بما جمع أمتي يعني أو صوراني يعني ضربات صوراني بيا يعني بكرتي أو يشاكو تشتكو أم بعد بكين أمن حاجات تشتكي أم بيجي فرص الخاجة وابن يعني تشتكي كل مراح كربه أو كربه داخل الطاقة ماذا بأن بس كان سنة صار شوا وبيو عوالي أم جيشنا وداوية برنامه خوايا إيشا في بدارم ما كان زانياريان ببينر خواهي هجارة پاروكريا و في بدارم سود بخش و فايدة كيوهبه و أم بيو عوالي داوی برنامه خبری بله گلک سپاس از نزانم که پرسانه یاجیت بنی هنتنا نزانم ام جوالی خوی رجیه بپرسن
دوی برنامه دا زیده پرس نایم بلکی Evet. مرق هبه که بیجه که کیجان او به اگر او هبون وکیدن زیده پرس نایم Mesela evet. Ebele ev yarsani rast e. Yarsani se navi hene ama asli yarsaniye. U hadi Allah'ı cicarat bejin. Edin nav başvuru Kürdistan'a ziyade jara kakayı dibejin zani. Hani kakayı o şey çuruke ki her vakte metunu kuamlı bir bahs bikin. Ya mesela çuruka kakayı ji dibe o çekine khani çekirne o khani beri o keranek direjani ne geçti evi. Ümile divarı ne geçti emredin. İcab pireki evi yarsani lur biyan maznaki dini. O kene yani jara gudne kaka yani kaka gotuna o yüke kaka o bike yani o şey yani vak em bejin duaya khuandı ve keran direj bu şu geçti emredin divarı. جبريل جنابي أشوفه كي وهات يخسر كرن تبي جبريل جنابي بيكا كاي يعني بناب أوانتان الباشر كل سنة ناس صورة راندا الراس ده بلي أهل حق شجرات بيجن أساس أهل حق وكاكاي ولي أوا يا راستين براسي أوا يارسانية هناك بيجي يارسان نراست أو راست يارسانية بلي بله ما مست اگر روزی که در فتک ما چه بو اما یکی یارسان بینورن که بکابه هنکی به کرمانجی جیب خنابه ام تی بگین والله الفهم او هي يعني باقادري قال لك دريشنا يعني بلا جاب ايجاب كان قرار روجاكي بله برنامه که لسروی جبو او که ما باکوری ام چه بکن بلکه باش ببه ولا يكي يارسان بيو طبيعي باشتره هيدارم يعني بله انا از نازدكم يعني نه باش او چقدر ما او بکن که روزی تایبتی لسروی برنامه که چکن بحثا یارسانی بکن یارسان چیه و چوا چه بیه لکو چه بیه لکو فره بیه لکو هیه می بحثا هم بکن برای ما مسته گلک سپاس بو زانیارین که ایرو مرا پار وکر هیوی دارن که بینری مجی جی سود گرتبن براستی اوه هبانکی که تدا زانیارین دیروکی و بیجن ویجا کردی که تدا وشارتیه و اما نگیشتنه وک هبانکیه اما یکو بسایا برز زیافجی اما یکو ترخن و جبو بیناری خواه پیشکش بکن هیوید کن که ام تب هورا سودک جی مگرتبه و سبه روش که پیویست بو هرچوا برز زیافجی گوت هندکارن هر تم سری لیخن که از کارم به همی وارده چیز دستیم وره از آلی کاریا و بکم اواجی سپاسیه کی مزن با برز ما مستزیا و جیت کن و مالاوی آوا ما مستشتکی کتله زده بکی از gerek spas dikim bu behaviya ku em de bernameyekên da mijarên cudara bevrabin û gelek spas ji bo bînerên hêja ji bo xebatkerên çarpemediyayê jî spas dikim. بله بینارین چارپل مدیا ایشف جی ام هاتن داویا وی برنامه ام هیوید کن 2 هفته شوندا دیسا دا عینی ساعتی دا عینی روزی دا ام دیسا به هفرابن و به برهمن نو و مجار نو حتی برنامه کیتن بمینند خیر و خوشیه دا و خاطره و Veli بله